Belê Birînaran ji xwe metirsiyên hişkesaliyê ji gelek van metirsiyên guhartinên bêguman jeopolotîk û lihevdanên berjewendiyên welatan metirsîdartir e. Erteşek bi av tê de nema. Jiyan nema, av avadanî ne wisa ke av nema. Ew jî derên heyî jî hatine bi siyasî kirin, bendav li ser hatine danîn, av li ser milyûnan mirovan berdewam bê qutkirin. Gelo ma dê wê rewşa vê dinê berevkî ve çe ma jiyan dê li kî ve peyda bît? Birêz Nezîr Mûsa ew Ciyofîzyayî û endazyar û serperişkê selametî jîngehê ye li stûdyoyê mêvanê min e. Kak Nezîr tu bi xêr bê. Tu bi xêr hatî. Cizîra Rojavayê Kurdistanê weke saleke di Xezayê ya hemû Sûriyeya ber navê dengê helbet e. Jêderên avayê berdewam bere fişikbûnê diçin an têne girtin rewş çawa ye ya avê li wê devê? Bi Xwedê rewş bi rastî gelekî xerab e. Ne bes hişkesalî îsal e, ev çend sal e hêdî hêdî ava Rojavayê Kurdistanê mintîqa Cezîrê avayê kêm dibe. Çemê Xabûrê çikiya, ceq ceq nema, ew rewafidê Xabûr hemû çikiya neman. Ava erdejêr jî, a bin erdê jî ew jî gelekî kêm bûye. Taban ev girêdayî bi hişkesaliyê, bi kolana bîray ne durist, ne qanûnî, ne ilmiyet û bi istiqrara siyasî a Tirkiye û Sûriye bi hevdû girêdayî. Kewata li gor ew raporta me yanî rewşa avê Li Sûriyê bi giştî rewşekî gelekî metirsîdar e. Lê zêdetir Bakur Rojhilata Sûriyê em ê foksa xwe bixîne ser wê. Kewata ji derên avê hatine girtin û bi awayekî nezanistî weke te gotî bîre lê têne dan. Kewata ava li ser erdî û li bin erdî di metirsiyê de ye? E, rast e. Ava ser erdê ji xwe nemayê, teqrîben nemayê. Ew ew penda bendava li Hesekê ji ribê ji sedê hema av tê nemayê. Ava bin erdê jî kêm bûye. Sal bi sal bi rastî kêm dibe. Bera miletê me zanibe ew ava gitê mentiqa me yê Cezîrê ji çayê Toros tê, ji bakurê Kurdistanê tê. Baran û berf tê, ew av dadikeve binê erdê, di nav çiyê de, di wan şiqûqa derdikeve binê erdê. Hinek ji wê avê li ser xetê, hinek ji wê avê jî li bin xetê ye. Ew av ji wir tê cem me. Anaka aliyê Tirkî bîr gelek kolan e. Hinek çemê ceq ceq sekinandiyê. Çemê Xabûr kanî ji serê kaniyê tên dora wan kaniyê ew mintîqa Xabûr hemû bîr kolan e. Tesîr gelkî li zexta avê kiriye bi rastî û ew xeta kaniya ji bakurê Kurdistanê tê ew jî Tirkî sekinandiye nahêle bê Xabûr. Fe av nemaye teb'an miletê me jî nizane ew av emrê vê avê ev sîstema çêbûye melayînê sala ye. Av rokê ji roja wê nemîne wê kêm bibe lazim em jî tedbîrê xwe wergirin bi rastî yanî. Kewata ji nehiya jeolojî ve yanî ew rewşa ku niha yê heye weke te gotî metirsiyên avê û kêm baranbarînê û zêdebûna nifûsê û êdî bi siyasîkirina vê pirsê te dît Tirkiye hem ava Iraqê hem ya Rojavayê Kurdistanê jî li wir jî ya Firatê ya Dîcle berdewam digire. Kewata gelo çarenivîsê çandiniyê heta yê jiyanê li wê deverê dê berevkî ve çî? Pêwîst e çi bête kirin? Wellahî pêwîst e em tedbîrê xwe wergirin. Tedbîrê xwe em çawa wergirin? Ewel şî riya avdanê. Em çawa em kel û pelê xwe, zadê xwe, genmê xwe av bidin. Rêka avdanê yî em rêk jê dibêjin xembir. Yanî ewlo cihoka vedikin û av didin ew gelekî xelat e. Teqrîben serê 70% ji avê wilo heder dire bi rastî. Nêviyê wê avê dire bin erdê, nêviyê wê mayî hinek genim zad pê av dide. Û dawiya mawî jî xwê derdixe jora erdê. Yanî rêk ne baş e û xeter e û avê gelekî xerc dike. Ev yek. A di dua riya em jê dibêjin riya mereşa. Ew riya mereşa gelek baş e. Kewata çi bihête kirin ku asayîşa avê, emna avê êdî bi awayekî metirsîdar bi vê awê neyê. Tu wek ku pisporek serincên te bo rêveberiya xweser bo aliyên peywendîdar çi ye gelo? Ez ji bo rêveberiya xweser dibêjim. Mûsimê baranê. Payîz, zivistan, buhar, baran hat, ew barana heye lazim ewa nere. Serê 90% ji ava Xabûrî tê divê here bindava Hema. Ava Hema ev yek. A di wa li her gundekî gol hene gol em jê dibêjin gol. Tu zane gol çi ye mamoste? Di çema de gol hene ew golana bên kolan. Ew jî alîkariyê dike av da ke binê erdê. Pembo û garis ewane gelekî divê kêm bibin. Rêveberiya Xweser bera alîkariya milet bikin bereşa bikar bîne. Ew rêça kevnî gi bikar tanîn em jêr dibêjin rey bil xemr bi erebî ewa divê nemîne. Bi bereşa be û bi tenqîtê be. Belê belê. Ev her du rê. Heta Iraqê jî kak Nezîr çandina birincî li hindê deveran qedexe kiribû ji ber ku birinc jî gelek avê dibe. Kewata di vî çarçovî de gelo yanî tu zanî jî li Herêma Kurdistanê jî hişkesalî heye xwe li deverê hemû heye. Herêma Kurdistanê di niha de guman çêdike yên avê, bendavan çêdike, evê avê bêguman xirve dike mifa jî bibîne. Kewata li Rojavaya Kurdistanê ta çend girîng e gelo? Evê siyasetê vî şêwazê karkirinê li ser parastina asayîşa avê bigirîte ber. Hidayet ez ji bêjim di riya qenatê were ez bêjim zor spas ji hikûmeta Herêma Kurdistanê re. Rastî ew bendavê çêkirin ev proja Zapê gelekî baş e, tedbîrek zor baş e û ciwan û pîrozbahiya wan ez dikim gihebekî ew ava bin erdê kêm rawest rawestiya rastî yanî gelekî ew jî xeter bû av li vê de jî gelekî kêm bûye. Li Rojavayê Kurdistanê wek min got lazim e rêveberiya xweser agadar be, miletê xwe bi rê ve bibe, avê bi kar bîne bi rêyek zanistî ava xwe bi kar bîne, ava xabûr heder nere mamoste. Civistanî û buharî ava xabûr bê bendavê ev yek. A didwa alîkarê cotkara be bi tenqîtê bi tenqît û bi mereşa av bide. Ev avdana berê wê terîqa bê riya klasîkî xelat e, lazim e bes bê bikaranîn. Kewata di niha de huşkesalî bêguman ev di gor guherdinên keşawan e li ser astê deverê bi taybetî jî gelek bandoriyê nûdgar in. Taybetî jî niha me behsê Rojavaya Kurdistanê ke yanî rewşeke metirsîdar heye 75% ya berhemê genimî daketiye. Kewata di vî çarçovî de gelo eger tedbîrên pêdivî negirine ber wê saleka dî wê yeka din rewş çawa bît? Ha, heger tedbîr nebî rewş gelekî xerab e. Ez dixwazim bêjim ji milet re û ji rêveberiya xweser re û ji hikûmetê Rojhilata Navîn re. Gelek bajar li welata avayî bû, her tiştê wê hebû anaka çol bûye. Ji ber av lê nemayê. Tedbîrê xwe lazim wergire, tedbîr wernegire wezî gelekî xeter e û xerab e. Rastî ye. Wekî Îran dibêje Tehran a paytext em ê çol bikin ji ber ku av tê de nama vexwîn. Rast e. Kewata ew bandorî li devera me jî heye. Belê. Taybetî jî ki em behsê Tirkiyê bikin. Belê. Te dît jêderê ava Hesekê bo nimûne na ew elok e. Elok, rast. Wêzgeha elok e. Ew ji 2019 heta niha berdewam tê qotkirin li ser xelkê. Belê. Tu zanî ji ev pirsa hat kir siyasî kirin. Kewata rêkeftinên herêmî hene ku pêwîst e Tirkiyeyê beşê ava Sûriyê berde. Rast. Heta niha jî berdewam ji derê avê ku Firate digire. Belê. Çiqas beşê wê heye tê de û pêwîst e çi bête kirin? Wellahî ew pêwîst e bigihên rêkeftinekê bi rastî. Yanî îstiqrarek siyasî lazim e, rêkeftinek lazim e di navbêna Tirkî û Sûrî de û rêveberiya xweser de gav av bê zembê milet çi ye? Ev yek. A didwa ez dixwazim ez bêjim anaka ev ava milet bi kar tîne, ava dora Hesekê ji bîra tîne bi kar tîne, ji vexwarinê re ne gelekî baş e. Rastî yanî. Yanî kualetê wê nizm e. Kualetê wê nizm e. Kualetê wê nizm e. Kewata gelo ew ava Tirkiyê digire ya rûbarê Firatê. Tenê bandoriyê li Rojavaya Kurdistan, Bakurê Rojhilata Sûriyê dike an deverên din jî yên Sûriyê? Tenê li Rojavaya Kurdistanê dike rastî yanî. Ava Elok bes ji bo bajarê Hesekê. Ava Elok hatiye girtin bajarê Hesekê anaka bê av e. Ava vexwarinê tune ye. Ava vedixwin kualitiyê wê ne baş e. Nexweşî pir bûne. Hinek ji milet neçar in bîr di bajar dikolane. Ji xwe ew ava xerabî ewa serif sihî diri wan bîra. Yanî heta şiştinê jî nabe bi rastî. Bes kayê çi bikin neçar in yanî. Kewata yanî mijara heta kolana bîra jî yanî ev ê hişke saliyê bandorî li hondê kiriye. Henî eger caran 100 mîtr ta kola ba wê ser av bê na heta tê gotin hindek ciha gehişke 1000 mîtran heta av bê. Kewata gelo ma ev ê wê çareseriyê bike an di demekê nêzîk de wê rewşê xerabtir bike? Na di demekê nêzîk de wê rewşê xerabtir bike rastî yanî. Ava me xeta ava me yî şêrîn sê hidûdê avê ji bajarê mentiqa Cezîrê gişîr hene yanî. Xeta ava şêrîn e, xeta ava şor e, xeta ava tehl e. Ana ka ew mentiqa me yî ava şêrîn ji mer tê, min ji ser got ji serxetê tê. Ji ku tê ji çayê Toros û çayê Mêrdînê ji wê derê tê rastî yanî. Dadikeve binê erdê û tê bi alî mentiqa me tê. Tirkî aliyê xwe de sekinandî. Bîr gelek koran e, çem sekinandine. Em jî divê em tedbîrê xwe wergirin yanî em ava xwe miqate bin em avê gelekî xerç nekin yanî ev yek. A di dua mentiqa xeta Amûdê û xeta Qamişlo heya Serêkaniyê ev xeta nêzîk ev ava xweş û tê vexwarin ev av e. Hêdî hêdî em ber bi Înfordê tên. Ava me tehl dibe yanî nayê vexwarin rastî yanî. Fe ev rêveberiya xweser bi rastî divê tedbîrê xwe wergire ez di riya qenatê we re ji miletê xwe re jî dibêjim cotkara re ev ava di binê erdê de xelas dibe xwe namîne her sal hûn tirumpê xwe yê avê dadixin hûn dibêjin ava me kêm bûye rokê ji roja ev ava we yê kêm bûyî bi carkê dinamîne di binê vê ava we yê şêrîn de jî ava şor heye wê bilind bibe li te ve bibe jiyan lê namîne. Protesto nekin wextê ki carna ji wir dibêje pembo bika neçînin ya garis neçînin ev her du tişt avê gelekî dixwazin. Ji ber wed'ê avê gelekî metirsiye de ye rastî. Belê kak Dizî, bi rastî ew serincên te cihê helwestekirinê ne. Bi hîvya hem xelk hem aliyên peywendîdar jî guhdariya vê serincê bikin ku rewşa avê wisa ye pêwîst e bi awayekî baş teamulê digel bikin. Birêz.